keçika şirfroş. Didema xalifetiya xwe de Hazret Ömer kadexe dike ku şirfroş a ve tevlî şir bikin û ve fermana xwe jî li her dere îlan dike. Hazret Ömer rojeke li Medîneyê piştî ku tarî dike ve arde bişev derdike ve û asayişa bajar kontrol dike. Demek ki şunda diweste û pişta xwe dide diware maleke. Ji hundur dengê xeberdana dayîk û keça we tê guhêwî. Dayîk, keça min rabe û hinek av tevlî şîr bike. Keç, tu nizanî ku xelîfe kadehe kiriye ku avê tevlî şîr bikin. Dayîk, bele dizanim. Keçik, we çaxe ez çawa dikarim tiştekî ku xelîfe kadehe kiriye bikim. Dayîk, rabe û avê tevlî şîr bike. Ömer jî ku te dibîne. Keçik, Ömer nabîne lê Xwedê dibîne. Wallahî karekî li dereke ku Ömer dibîne ez nikaribim bikim. Li dereke ku nabîne jî ez nikarim